Nûçekanê Arkê ji bajarê Hesekê Dara Ebdo ser Skypê li gel min e. Dara dem baş. Dem baş war. Dara çil Hesekê çêdibe Kurdan li ser nasname nasnameya wan tên girtin. Rast e, evaya doh dema doh hebû û pêr hebû ser nasnameyê dihatin girtin, li orta bajar, şaxa Filistîn hatin girtin. Doh û pêr hebû ema îro rewş aram e. Doh û pêr çend xortî girtin? Yanî kêmî de habûn, hêjmara wan kêmî de habûn, ne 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 diyar bû. Belê. Kêmî hêjmara kêmî de habûn. Ema bûyerê nuh Belê. û ew kesê hemû hatinê girtin tevayî hatinê berdan. Hemû hatine berdan? Ê Kurda. Temam, temam. Hemberî wan YPG jî hêsîrê wan berdane. Ema tiştê ku min karin bêjin yanî piraniya ê ku wan girtibûn dewletê muqeneîn piraniya wan kesê sivîl bûn, medenî bûn. Hêjmar belkî çar heb hebin ê esayîş bin ema piraniya wan Medenî bûn, sivîl bûn. Ema girtiyê ê golba ê wanî golba YPGê tevayî eskerî bûn, kesî medenî nav wan de tune bûn. Çend eskerî berdan daran? Hêjmara ê ê YPGê berdan ne diyar e. Yanî li cem me ne diyar e. Bes tiştê ku ji me re hat tekîdkirin ino giş eskerî bûn. Kesî sivîl nav YPGê kesî sivîl negirtiye. Belê. Ema ê wan meselen giş medenî bûn, sivîl bûn. Belê. Dara, yanî heta niha jî danûstandin di navbera wa de berdewam e, negihatine rêk, yanî negihatine li hev hatineke temam. Rewşa bajarê Hesekê çawa ye yanî? Ana piçkî me tirsîn heye. Piçkî me tirsîn heye ew dixwazin wek dibêje ev hêzê peravaniya dewletê dixwaze wilo cîhna ji xwe re zeft bike. Ev ji bo vî karî bike. Yanî doh çi kir ew ala xwe yî ala dewletê li nêzîkî kenîsa Aşûriya li ser avahiyekê bilind kiribûn. YPG ew vegerandin. Yanî çend fîşek ser wan berdan ew vegerandin û ji alîkî din jî ew ala wan jî daxistin. Yanî tiştê ji tê naskirin ew dixwazin piçkî cihê xwe yê eskerî fireh bikin. Ema ê tiştê îro ku ji me re hat tekîd û ew cihê tê de bûn jî derketin. Wek xaniyê miftî nêzîkî kenîsa Aşûriya ew jî jê derketin û ket bin destê TEV-DEM'ê de. Belê. Yanî ew dewara ya li pêşiya Hesekê ya destpêka Hesekê ew hîn navbera rejîmê û YPG'ê de ye yan jî aliyek îstîlam kiriye? Ew dewara hanê dema anha de kesek tê de tune ye. Yanî ne rejîm tê de heye ne YPG tê de heye. Yanî mumkin e dema were wek tu bêjî şurtê medenî Polîsê medenî ê dewletê mumkin e têkevnê hew. Ema leşkerî kesek neke hîna ana kesek tune ye. Belê. Dara hîn girtiyên YPG li gel aliyên rejîmê yan hêzên berevaniya niştîmanî mane? Tiştê ku Meclisa a Silm El Ehlî, Encûmena Niştimanî ji me re ragihand ku wan bi tevayî dane berdan, rejîmê tevayî dane berdan. Ew jî çawa yanî li cîna jê li Neşwa hatibûn, li hepsa Neşwa de bûn, cîna di hepsa Hecana de bûn, orta bajar de, cîna meselen di li ba Emn Eskerî hatibûn berdan. Bes tiştê ji me re hat gotin îro bi tevayî hatin berdan. Li gor Meclisa Silm El Ehlî ji me ragihand ji ber ku Meclisa Silm El Ehlî ew bi vî karî radibû di orta rejîmê de û YPG'ê de. Belê belê Dara Ebdo peyamnêrê ARK'ê ji bajarê Hesekê gelek spas.